Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi rabbil alamin. Ve salatu ve selamu ala hayri halqihi Muhammed ve ala alihi ve sahbihi ecmaîn. Hemd û pesn her ji wî Allahê re bin ku Rabbê alemê ye. Salat û selamê Xuda li ser pêxemberê me bin. Seyîd û serwer û rêzan û serokê me Muhammed bî aleyhî salatu we selam û li ser malbata wî yê hêja û heval û hogirê wî yê godiriya Xuda da cîhad û xebat û berxwedan kirina û li ser çiqay ku pey rêç û şopa wan bimeşin heta roja qiyametê. Îro çarê heyvî wan sê. Sê sê. Yani şevê du bû. Bele. Sê meha Cemayîzul Ewwelê ji sala 1441 piştî hicreta Pêxember aleyhî selatu weselam ku 29 meha Sermawêzê ya ji sala 2019 a roja Yekşemê piştî mêja Eşyayê li gundê Xelîla li camiyê em vê dersa he dixwînin bi Mala Muslim ê Mala Mezûra ji sûretê Hûd ayeta 63 ya heta ayeta 71ê. Dîsa di derheqê Hûd pêxember de ya ka Hûd pêxember ji qewmê xwe re çi got û qewmê wî çi jê re gotin hê jî serpêhatî û qiseta wan ji me re dibêje. Bismillahirrahmanirrahim. Qale Hûd pêxember got, Ya qewmî, hey gelê min, hey qewmê min, araeytum, ka ji min re bibêjin, în kuntu ala beyînetin min Rabbî, eger muheqeq ez ji teref Rabbê xwe ve li ser delîleke eşkere bim, yanî delîl destê min de hene ji teref Rabbê min ve, Goriya rast û heqîqet şanî min kiriya, we atanî minhu rehmeten û ji cem Xwedê ve rehm ji min re hatiya, yanî pêxembertî ji min re hatiya. Yanî piştî ku ji cem Rabbê alemê delîl û nîşanek ji min re hatibe û pêxembertî ji min re hatibe, ez ê li ser heqîqetekê bim. Femen yensurunî, ma êdî wê kî men'a min bike mînallahî ji ezabê Xwedê, în asaytuhu heger ez bêemriya wî bikim. Yanî ez bêemriya Rabbê xwe bikim. Piştî ku rehmek, qenciyek yanî pêxembertî ji cem wî ve ji min re hatiye û piştî ku ez li ser nîşan û delîlekê me ji teref Rabbê xwe ve û hê jî ez rabim bêemriya wî ez bikim. Ez tişta ku hûn jê re dikine şirîk, ez xwe ji we bêrî nekim. Ez nebêjim werin îbadet ji Allah tenê re bikin. Eva ez bêemriya wî dikim. Ê wexta ku min bêemriya wî kir, êdî ezabê Xwedê bi ser min de were ma wê kî vî ezabî ser min bide alîkî? Kî ji we? Kes ji we nikare. Fema tezîdûnenî xeyre texsîrin Win ji zerarê pê ve, ji rêşaşîtiyê pê ve win tiştekî din min zêde nakin. Yanî ava ku win emrê min dikin, ku win dibê dev ji vê dawa xwe berda, dev ji îbadetkirina ji Allah berda. Malûma Hûd pêxember ji wan re dibêje werin îbadet ji Allah tenê re bikin. Ez bêrî me ji van tiştê ku hûn ji xeyrî Allah ji wan re îbadet û taat dikin ez ê ji wan li dûr im. Ez red û înkara wan dikim û hûn jî emr û ferman li min dikin hûn dibên dev ji dawa xwe berda. Ê ava hingî hûn xisarê li min zêde dikin. Ji xisarê pê ve, ji rêşaşîtî û dalaletê pê ve hûn tiştekî din li min zêde nakin. Ve ya qewmî, hey qewmê min, we ku ka delîl û nîşanekê li ser pêxembertiya xwe mucîzeyekê şanî me bika, da baweriya me çi pê çê bê ku tu pêxember î. Havaya we dawa mucîze dikir. Hazihi naqetullahî lekum eva ha deveha Xudaya ji bo we ayeten nîşanek e. Mucîzeyeke ji nava vê latê, ji nava vî kevirî Rebbê alemê devehek derxist. Ev jî mucîzeyeke li ser rastbûna pêxembertiya min. Vaye ez rast im, ez pêxemberê Xwedê me. Eger ku ne rast bê, ez ne pêxember bim, Xwedê Teala li ser daxwaza min, li ser xwesteka we ji nava vê latê, ji nava vê kevirî, ji nava vê tehtê. Deve dernakeve. Fezeruha dev ji vê deveha Xwedê berdin. Te'kul fî ardîllahî bila ew jî di erda Xwedê de bixwe, vexwe, biçêrê. Dev jê berdin bila li erda Xwedê ew jî bixwe, biçêrê ji xwe re. Wela temessûha bîsû'in neçin bi nebaşî dest nedinê de. Yanî nebe em ê wê bigurênin, em ê wê bikujin. Wextê ku hûn wilo bikin, feye'xuzekum ezabun qerîbun, ezabekî ji nêz ve wê bi ser we de were. Vê devaha ku Xwedê ji we re bi mucîzeyî derxistiye, heger ku hûn dev jê neberdin, hûn bi em ê çin zerarekê bidinê de, em ê wê bigurênin, em ê wê bikujin, Wê di nêzîk de ezabek bi ser we de were. Ezabek wê we bigire. Heger hûn wê bigirin. Pêxemberê Xuda çiqa ew hişyar kirin jî got dev ji vê devehê berdin, zerarê nedinê de, bila li ser erda Xwedê bixwe û vexwe û biçêrê. Lê belê qewmê wî çi kirin? Feeqerûha. Çûn ew deveh gurandin. Qewmê wî ev deveh gurandin. Feqalu feqale êdî Salih pêxember ji wan re got, pêxemberê wan navê wî Salih bû. Ya ma serî de me behsa Hûd pêxember kir, em behsa Hûd pêxember çûn. No no. Em behsa qewmê Semûd de ne. Qewmê Semûd jî navê pêxemberê wan Salih bû. Em di serî de me xeletî kir. Gelî temaşevanan, gelî xwişk û birayên hêja, min got qey hê di behsa Hûd pêxember de ne lê ne em di behsa Salih pêxember de ne. Erê. Salih pêxember ji qewmê xwe yî Semûd re ev mucîze da nîşandan, Xwe Teala li ser destê wî ev mucîza devehê derxist. Êdî feqala Salih ji wan re got, Temette'û fî darîkum selasete eyyamin. Got heta sê roja Di welatê xwe de, di xaniyê xwe de, di mala xwe de li keyfa xwe mêzênin. Yanî heta sê rojan ji we re muhlet, piştî sê rojan e îdî hûn ê çine hilakê. Mane gotibû ku hûn vê devehê bigurênin, ezabekî di nêzîk de wê we bigirê. Ê wan jî deveh gurandin, pêxember wan hişyar kir ku piştî sê roja, ku heta sê roja, Jiyana xwe, keyfa xwe, zewqa xwe bikin li welatê xwe, li mala xwe, lê pay rewlê çi ne hilakê. Zalike wa'dun geyru mekzûbin. Ev ya sozeka ku vir tê de nîna. Yanî Xwedê Teala soz daye û vaya ez ji we re dibêjim piştî sê rojan de wê ezabek bi ser we de were hûn ê hene hilakê. Vir di vê soza Xwedê de nîna. Erê. Dêna xwe em bidinê derbê de hinekî tefekur bikin, dibê qewmê wî ew deveh gurandin, feeqerûha. Ê ma ne qewm hemû çû bi destê xwe û gurandin, hemûa bi hev re wê negirtin û hemûa bi hev re nerahişte kêrê wê negurandin. Ê çima Xwe Teala dibê hemûa ew deveh gurand, neh kesa çû ew deveh gurandin. Lê belê ji bo ku bi dilê wayê din jî bû û bi xebera wa bû û bi emr û ferman û destûra wa bû bi dilê wa bû weke ku hemû wa guran dibê. Yanî hemû şirîkê wî gunihî ne. Erê yekî çû guran lê vanê dinê teşwîqa wan ser çêkirin û neçûn bi destê wa kesane girtin. Û negotin wala qîma me nayê. Bi dilê wa bû, bi riza wa bû û bi emr û fermana wa bû. Îdî Xwe Teala ev sûc kire stû hemûa de ku weke ku hemûa kiribê û gava ezab hat jî bi ser hemûa de hat. Mana vê çi ya? Em ji vir ji xwe re dersekê jê bigirin. Wextê ku li welatê misilmanan jî, li gundê me, li bajarê me, li dewleta me bêemriya Xuda werê kirin, Yanî mesela di vê gundî de em ê bên nehdeh însan bi qumarê dileyîzin. Gundî hemû bi qumarê naleyîzin. Lê avanê dinê deng ji li wan nakin. Di vê gundî de pîrek hemû na tazî na rûtin bi cilê xeyrî îslamî na. Hinek pîrek van cilê tengik, teng û kurt û tenik va qiyafetê xeyrî îslamî li xwe dikin. Ê avanê dinê jî çavê xwe ji wan re digirin. Dey nakin, emrê marûf û nehya munker nakin, emrê bi qenciyê nakin, men'a wan ji xirabiyê nakin. Û dibê ma me çi jê da? Serê me ji wan nayêşê. Me carekê got biya me nekirin naxwe êdî em hew dibêjin. Ha gava êdî Xwe Teala ezab anî wê bi ser hemûa de bikişîne. Weke ku me hemûa ew guneh kiribê. Felemma caa emruna Çi zemanê ku fermana me hat ku em bibine hilakê. Felemma caa emruna Çi zemanê ku fermana me emrê me hat ku em bibine hilakê. Neceyna salihan Me pêxemberê xwe yî salih navê wî Salih bû me wî xilas kir û wellezîne amenû me'ehu û yê ku pê re îman anîbûn îdî pê çiqas in. Bê çiqas kesa pê re îman anîbû, me wana xilas kir bîrehmetîn mînna, ev jî rehmeke ji teref me ve ya. Yanî bi qenciya xwe, bi rehma xwe me wan xilas kir. Û me wan xilas kir we min xizyî yewmeîzin, ji rezalet û nexweşî û nebaşiya wê rojê, me wan ji nexweşiya wê rojê me wan xilas kir. Inne Rabbeke huwel qewiyyul ezîz, Rabbê te î xudan hêz û qewet e û El Ezîz î serdest î hemû kesî ye. Yanî xelebetî û zora hemû kesî dibê. Kes nikare serdestiyê jê bistêne û xelebetiyê li Allah bike. Ve axezellezîne zalemû es-seyhetu. Deyînî vanê ku zulm kiribûn, yanî qewmê Salih. Navê wan Semûd bû, digot qewmê Semûd, navê pêxemberê wan Salih bû. Gelo êdî qewmê Salih, qewmê Semûd bi çi çûne hilakê? Xwedê Teala dibê ve axezellezîne zalemû es-seyhetu. Dibê seyhetek yanî deng bi wan girt. Wanê ku zulm kiribûn Xwedê Teala wan bi dengekî mezin seyhet qîr dengekî wilo mezin weke tê cana dibê xurxura ewra teqerreqa ewra dengê birûska û ewra wilo qîreke mezin dengekî wilo bi şiddet A dengekî ew girtin. Fe asbehû fî diyarihim casimîne. Di xaniyê xwe de hemû ketin. Çok şikestî bûn. Hemû li ser kabokê xwe, li ser çokê xwe ketine erdê. Yanî ji wî dengê bi şiddet, ji tirsa hemû mirin û ketine erdê. Ê canim wey xafil a. Evan teyarê herbê gol û nivz ser mihorê diçin bi şiddet. Evan teyarê herbê gava bi şiddet wilo ser mihorê diçin a nivzin û bi şiddet bo diçin miho ditirsê diveciniqê. Yanî kes ji wî dengî heta niha nemiriye yanî got bê ehlê wî welatî wî bajarî hemû wê ji dengê wê teyarê wê bimirin kes nemiriye. Erê morenekî ditirsê lê kes nemiriye namirê. Haydî dengekî wilo bi şiddet got ehlê wî welatî ê zalim hemû bi wî dengî re ketin mirin. Feasbehû fî diyarihim casimîn. Mezin Xwe Teala ji wan re dibê ellezîna zalemû. Ew ê ku zulm kiribûn. Mezin Xwe Teala ji wî ehlê wî welatî re, ji qewmê Semûd re ew ê ku îman neanî û çûn ew deveha Xuda gurandin, Xwe Teala ji wan re dibê awanê ku zulm kiribûn. Yaw zulm çi ye? Ev zulma ku di vir de behs dike, yanî ku îbadet ne ji Allah tenê re dikirin. Ku îman bi dînê Xuda neanîbûn, ji dînê Allah re teslîm nebûbûn û pêxembertiya ku Xwedê Teala pêxemberê ku Salih ji wan re şiyandibû, pêxembertiya Salih qebûl nekiribûn. Aha bi vê nake zulm kirin. Ku ji Allah re şirîk çêkirin, Li hember qanûnê ku Xwedê ji wan re şiyandibû bi pêxemberê xwe yê Salih re, li hember wan qanûna, qanûnê ku wa ji keyfa xwe, ji bav û kalê xwe dîtin, kirine şûna qanûnê Xwedê de, şirîk ji Allah re çêkirin, îlahtiya ku heqê Allah bû, çû îlahtî û Rabbîtî dane hineke din. Serok û mezinê giregirê welatê xwe, eva Xwedê Teala dibê vana zulm kir. Lewra inne şirke la zulmun azîmun. Şirk zulma mezin e. Zulma ku em însan bi xwe bi xwe di nav hev de bikin ew jî zulm e. Weke ez malê te bixwim, tu malê min bixwê, ez malê te ji te bistênim, ez bela sebeb li te dim, neheqiyê li te bikim, henekê xwe bi te bikim, bêbextiya li te bikim, zerarekê, eziyetekê ez bidime te, tu bidê min, ew bidê wî, ew bidê wî, ez heqê te xesib bikim, ew yê min xesib bike. Ev jî zulm e, zulma ku em xwe bi xwe di nav hev de dikin. Ha êdî zulma ku însan li hember Rabbê alemê bikin. Êdî zulma mezin çi ye? Şirk e. Inne şirke la zulmun azîm. Muheqeq şirk zulma mezin e. Hê ku vê zulmê bike jî weke Rabbê alemê Pêxember aleyhîsselatu wesselam hişyar dike, dibê wellahî we le în eşrekte le yehbetenne ameluke. Ya Muhammed wellahî heger ku tu şirîka çê bike wê emelê te bişewtê. Wê Xwe Teala Emelê te şewitêne. Yanî ji xwe pêxember şirîka ji Allah re çênake. Lê dibê ku tu çê bikê wê emelê te bişewitê. Naxwe ê ku şirkê dikin ji ber ku zulma mezin dikin Xwe Teala emelê wa qenciyê wa ê ku di dinyayê de kirina hemû wa dişewitêne. Hemû wa Xwe Teala dişewitêne. Ayeteke din heye dibê Harramallahu aleyhil cenne. Xwe Teala cenetê li serê heram dike. Cennet ji muşrikan re heram a, ji kafiran re heram a. Kafir lewra zalim in. Got çi zilmê dikin? Got di dinyaya Xwedê de heqê qanûnçêkirinê got heqê îlahtiyê ji Allah tenê re bû, wî heqî ji Xwedê xesp dikin di dina serok û mezin û girregirrê xwe got bê hakimiyet ji milet re ye bi navê demokrasiyê û layîqliqê û komûnîzmê û sosyalîzmiyê Ku qanûn û nîzama çê dikin, avana zulma mezin dikin. Nexwe avan însanê wilo kafirê zalim û muşrik çiqa qencîn li dinyayê wilo kiribin bi der û hevalê xwe û cîranê xwe, bi derdorê xwe, belkî qencîna wa ji însana re gihabine, însan ne ji însana re çêbûbin, lê belê ev qenciyê wana li dinyayê belkî menfîet Xwe Teala bidê wana, heqê qenciya wana bidê wa, lê li axiretê emelê wa hemû dişewitê. Mesela ku em mînakekê bidin. Niha di her dewletekê de memûrê dewletê hene, zilamê dewletê hene, giregirê dewletê hene, generalê wê, bînbaşiyê wê, yûzbaşiyê wê yanî mezinê eskeriyê, serokê eskeriyê hene. Belkî 20 salî, sih salî, 40 salî ji wê dewleta xwe re xizmetê dikin. Wê dewletê jî meaş daye wa, wê dewletê rutbe dane wa, wî wî aniya rutba generaltiyê, wî kiriye general, wî emeklî dike. A ji te re bêjim madalya didiyê da, odula didiyê da, xelat melata didiyê da. Mesela dibê wela evî generalê min, vî baqanê min, vî mezinê min, vî midûrê min ji dewletê re zehf xizmet kiriye, dewlet jî çi dike? Wî sîgortelî dike, wî emeklî dike, meaş didiyê de, rutba didiyê de, rutba wî ji bînbaşîtiyê dibe general be, general filan bê van. Peyra, madalya, odul ser hevdu, emeklî jî dibe û sîgorta wî heye li hemû qistexane tedawî jê re belaş. Heger ku ev general piştî vê qal xizmetê ku ji dewleta xwe re kirî, ku rabe li hember dewletê ku sûcekî mezin ku bike, yanî li hember qanûnê dewletê ku ev general êdî rabe piştî vê qal xizmeta ku kirî êdî li hember dewleta xwe rabe, yanî bikeve nav weke ku dewlet bêje sûcê terorê, bikeve nav sûcekî terorî li hember dewleta xwe bike. Bi anayasa dewletê re, bi beyreqa dewletê re mucadele bike. Ew dewlet wê wî generalê xwe ceza bike yan ceza nake, yê wî kê hepsê de nake hepsê de. Ew rutbê ku dabûnê de yê war rutba jê stênê an na. Ew madalya û odilê ku dabûnê de yê wan madalya wan odila wê jê stênê an na. Wê stênê. Ew meaşê wî, ew emeklîtiya wî, ew sîgortê wî wê wa jê stênê an na. Wê bistênê. Ava mezin e sûcekî wilo li buhara dewletê kir, dewletê ewqa qenciyê wî, ewqa tiştê wî hemû şewitandin. Nabê ya wala vî generalî, vî baqanî, vî filanî, vî midûrî hilqas xizmet ji me, ji min re kir, ji dewletê re kir de hema Vê xetaya wî ez ê efû kim na. Heke xetake normal e seresere bike, mesela di lampa sor a trafîqê de nesekinîbê, ez ji te re bêjim wilo sûcekî sivik kiribê. Dewlet vî cezayê giran nagê da belkî wî efû jî bike. Lê wextê ku sûcê giran bike li hember dewletê rabe, dewlet wê çi bike? Yê wa tiştê ku dayê de hemû wê jê stênê. Mesela ew xizmeta wî ku kiriye hemû şewtê çû. Waqa qenciya jê distênê careke dî. Haydî ku em însan jî li hember Xuda wexta ku me îman anîbê, bawerî pê anîbê em ji qanûn û nîzam û dînê wî re me teslîm bin. Lê hinek gunehê biçûçik ji me peyde bûbin. Em tobe bikin wê Xwedê dibê ku efû bike. Em welew tobe nekin jî dîsa dimêne li ser Xweda. Xwedê karê efû bike karê efû neke. Piştî welew efû neke jî bibe cehennemê cezayê xwe bûran wê dîsa ji cehennemê derxê. Ehlê îmanê wê bê cennetê. Lê wadê ku êdî ji Rebbê alemê re şirîk çêkiribin, li hember Xweda rabûbê, qanûn û nîzamê Xwedê qebûl nekiribin, înkara qanûnê Xwedê kiribê, înkara roja qiyametê kiribê, înkara dînê Xwedê û kîtaba Xwedê û pêxemberê kiribê, Xweda kiribê, înkar kiribê, me de sûcekî mezin kir. Yanî ji vê re di dînê Îslamê de ji vê dibêjin şirk. Yanî şirk çêkiribê, qanûnê demokrasiyê û layîqliqê û komûnîzmê sosyalîzmê ji xwe re qebûl kiribê û şerîet rakiribê, haydê Rebbê alemê jî dibê te şirk çêkir, dibê Inne şirke la zulmun azîmun, dibê şirk zulma mezin e te kir li hember min û dibê leyehbetanne emeluke wê emelê te bişewtênê û harramallahu aleyhil cenne, Xwe Teala cennet li serê heram kiriya. Eynî weke vê. Naxwe ezabekî wilo bi ser wa de hat got çi bû qîrek, seyhet mana deng e. Wilo dengekî dijwar, dengekî mezin bi ser wa de hat, hemû îce di xaniyê xwe de ketin ser kaboka yanî mirin. Ke'en lem yegnew fîha te bê qey di vî welatê xwe de nemane. Te bê qey di vî welatî de heta niha kes nebû. Yanî heta niha di vî welatê xwe de li keyfa xwe, li zewqa xwe dimîzandin, piştî vî ezabê de tevê kes li va de nemabû. Ela inne semûde keferû rabbehum. Hişyar bin, ela, ela di erebî de mane hişyar bin, baldar bin, guhê xwe bidinê de, dîqat. Muheqeq qewmê Semûd keferû rabbehum. Înkara Rabbê xwe kirin, bi Rabbê xwe kafir bûn. Yanî înkara dînê Xuda kirin, îbadet ji Allah tenê re nekirin, îbadet ji serok û mezinê xwe re kirin. Kafirê bi Rabbê xwe bûn. Ela bu'den li Semûd, ela hişyar bin. Dûrbûna ji rehma Xuda ji qewmê Semûd re bê. Qewmê Semûd kafirê bi Rabbê xwe ne û ji rehma Xwedê jî dûr bûn. Belê. Ev çû, behsa qewmê Semûd jî çû. Îdî werê behsa Îbrahîm pêxember. Weleqed caet rusuluna Îbrahîme bilbuşra. Dibê muheqeq Resûlê me hatine cem Îbrahîm bi mizgînî. Yanî me Resûlê xwe, yanî melayket, me wa qasidîtî şiyande cem Îbrahîm bi mizgînî. Got mizgîniyê bidine ya Îbrahîm pêxember. Îbrahîm pêxember, pêxemberê Xuda Hezretî Îbrahîm, emrê wî çûbû hey çûbû yanî dora not salî, sedsalî hê zarok xwe teala nedabûnê de. Zarokê Îbrahîm pêxember çênebûbûn. Pîreka wî jî eynî wilo ser sedî wara yanî dora notî bê çiqas û Hezretî Îbrahîm jî ser sedî ra û zarok xwe teala hê nedabûne wa. Êdî pê melayket xwe teala dibê me melayket şiyandine cem Îbrahîm bi mizgînî. Got mizgîniya lawekî bidinê da. Feqalû, êdî melayket hatine cemê got selamen, got selam li ser te bê. Qale selamun, Îbrahîm jî bersiva wan da got selama Xwedê li ser we jî bê. Van melayketa xwe kiriye şeklê însana de û hatine cemê. Nizanê got melayket in. Me Îbrahîm pêxember jî bi mêhvandarî û bi camêrî meşhûr e. Çi mêvanê wî dihatin ji wan re xizmet û îkram dikin. Fema lebîsa dibê nema sekin nebû enca bi iclin henîzin dibê Îbrahîm çû ji wan re golikeke biraştî golikek ji wan re biraşt û anî ji wan re danî ber wa got kerem kin bixwin. Felemma raa eydîhum la tasilu îleyhî Çi zemanê ku Îbrahîm. Dît got destê wan naçê xwarinê yanî naxwin. Malûm e melayket ne weke me însanan e, xwarin û vexwarin û xew û zewac ji wan re nîne. Ew naxwin û navexwin. Ê wan melayketa wextê ku Îbrahîm dît ku destê wan dirêjî xwarinê nabe, nekîrehum yanî wilo aciz bûn. Yanî ku ma çima wina bûn? Wa ewcese minhum xîfeten û di dilê xwe de ji wan tirseha. Wilo di dilê wî de tirs çêbû. Malûm e ku mêhman ne miho werin û dest yanî miho xwarinê bidê wa û xwarina miho nexwin. Miho tu bikê nekê miho ditirsê miho dibê naxwe vana ne ji xêrê re ne ji qenciyê re hatina. Dilê wa heye ku ne başîkê zerarekê bidine min. Êdî wexta ku Îbrahîm di dilê xwe de wilo ji wan tirsaha lê belê tirsa xwe eşkere nekir. Lê belê melayket Xwe Teala wiha da fêm kir, melayketa zanîbû ku Îbrahîm ji wan tirsa, qalû, wan qasidê Xwedê, yanî wan melayketê ku Xwedê şiyandibûne ji Îbrahîm re, qalû gotin la texef, ku netirsa, înna ursilna îla qewmî Lûtin, ku em hatine wezîfekirin, hatine şiyandin bal qewmê Lût ve. Malûm e di zemanê Îbrahîm pêxember de li welatekî Lut pêxember hebû. Yanî her pêxemberekî ê welatê xwe bû. Mesela Îbrahîm ê pêxemberê hineka bû, ê deverekê bû. Di wexta wî de Lut pêxember jî hebû. Lut pêxember jî ê qewmê xwe bû. Got em hatine şiyandin bal qewmê Lut ve, em ê her ma bine hilakê. Malûma qewmê Lut jî Lut ew jî pêxemberê Xuda ye. Gelê wî, qewmê wî bi fehşatiyê ve, bi zinayê ve, got vî zemanî jî re dibe eşcinsel, homoseksuel, yanî zilam û zilaman bi hev re pîsîtî dikir. Çiqa pêxemberê Xuda Hezretî Lut ew hişyar kirin jî guh lê nekirin û li ser nebaşiya xwe, wê pîsîtiya xwe, wê fehşîtiya xwe dewam kirin û çi Însanekî xerîb ji di welatê wan re biborana diçûn bela xwe li wî jî dan û wan bi xwe bi xwe jî di nava hev de fêla ku heta niha kesî di alemê de di dinyayê de ku kesî ew fêla şenî'a pîs ku nekiribûn qewmê Lut ewil ew fêla pîs derxistin. Îdî Xwe Teala jî melayket şiyandibûn ku herin wa bibine hilakê, ezab ser wa de wê bişênê. Îdî di rê de. Hatin ku êdî mizgîniyê bidine Îbrahîm bê Xwe Teala mizgîniya kurekî didê ta wê Xwe Teala zarwa bidê. Niha jî yê ku eynê we ku wê fêla pîs dikin û êdî dinya û dev ji dinyaya kafira ji Ewropayê berda welatê mislimana tu dibêje nibê em misliman in partiyê wa Leb digihêne hev dewletê misilmana dibê heqê eşcinsela jî ê qûneka yanî zilam û zilam bi hev ra, hemoseksuela, pîrek û pîrek, zilam û zilam bi hev ra, pîrek û pîrek bi hev ra fehşatiyê û pîsîtiyê û çepeliyê bikin dibê ev jî heqê wa ye. Vî heq ji wan re qebûl dikin. Ew ne heq e. Tişta ku Xwedê nedabe yekî, izn û destûr lê nedabe ew ne heqê wî ya. Xwedê Teala. Izneke wilo, destûreke wilo nedaye ku zilam û zilam bi hev re yan pîrek û pîrek bi hev re xwe bi hev bihekênin, pîsîtî û fehşatiyê bi hev re bikin. Xwe Teala destûra vê nedaye, ev ne heq e. Heq tişta ku ji cem Xwedê hatibê, El hequ min Rabbîke, heqî ji cem Rabbê te ye. Tişta ku ne ji cem Rabbê te bê, femaza ba'del heqî îlla zalal, piştî heqiyê re pê ve ji rê şaşîtiyê û pîsîtiyê pê ve ne te tiştî diya. Yanî tiştê ku ev hemeseksuel û eşcinsel dikin ji bo wî ku ne ji cem Rebbê alemê destûr hatiya, ew bi xwe bi xwe vê fi'lîtiyê dikin, ev fehşatiya, ev çepalîtiya û dalalet û jirêderketina sapiqlika, qûnektiya û pîsektiya. Ev heq û hiqûq nayê qebûlkirin. Weke niha em mînakekê ku em bidin gelê temaşevanan, niha em çend heb hevalê hev bi hev re em hene mêvandarî dikên. Em bi hev re em çûne mala yekî camêrekî deriyê xwe ji me re vekir, em bûne mêvanê wî û ji me re xizmet û îkram kir. Deh texlîtê xwarinê anî dayîne ber me. Mana wê çi ye? Em mêvan karî ji wa deh texlîtê xwarinê em bixwin. Ez ji hevalê xwe re bêjim na, tu filan xwarinê nexwe. Xwarina ku xwediyê malê aniye daniye ser sifrê li ber me hemû a, ez bêna wela bi hemû ji min re ez nedime hevalê xwe. Hingî hevalê min bê yaw heqê min e jî, karê bê heqê min e. Xwediyê malê ji me hemû a re aniye ne ji te tenê re aniye. Got ez jê re bêjim vê nexwe ez tenê ez ê xwim. Yan xwediyê malê tiştek jê re hediye dabê, gotibê ha bila ev telefona min ji te re hediye bê. Dabê hevalê min, ez jî bêna nera jê da. Karê bê yaw heqê min e daye min ji min re helal e serbest e. Ez jê bizin hingê min heqê wî ye jê distênim. Lê tiştekî ku xwediyê malê izin nedabê. Mesela telefona xwediyê malê a li wê dire ya, bê izina xwediyê malê hevalê min dirajê tiştê wî, perê wî, cüzdana wî û telefona wî dikê berîka xwe de ez bê wilo neka. Yaw dibê telefona min nîne dibê heqê min a, dibê keyfa min ji bê telefona wî re hat ez ê telefona wî ji xwe re bim. Ez dibê neba ê dibê ne keyfa min jê re tê. Dibê heqê min e keyfa min jê re hat heqê min a. Dibê çima eleqa xwe ji min tê nê? Ne bi zina xwediyê malê ya. Ez karim eleqa xwe ji te bênim ez bê wilo neka. Xwediyê malê piştî ev deriyê xwe ji me re vekiriya û xizmet û camêrî ji me re kiriye çênabe tu xayintiyê lê bikê. Di royê te de êdî berdê me hemû a. Ha êdî di dinyaya Xwedê de jî tişta ku Xwedê dabe ebdê xwe ew heq a. Tu wî heqî jê bistenê temam te zulm lê kir. Lê tişta ku Xwedê nedaye serbest û helal nekiribe weke va eşcinsela, weke va sapiqa jirêderketiya, weke va qûneka. Ku êdî salê carekê jî lev digihêne hev û êdî navê birêveçûna xwe jî dane bê onur yürüyüşi. Yanî. Ya şerefê ya, birêveçûna şerefê ya, a bênamûsî û şerefsiziyê ya. Dibê ew heqê me ya, dibê heqê wa jî heq a, ne heq a. Rebbê alemê ew heq nedaye te ne heq a. Zilam çênabê bi zilam re, pîrek çênabê bi pîreka re. Zilam bi pîrekê re bizewicê, pîrek û zilam bi helaliya Xwedê, bi izna Xwedê, bi nîkaha Xwedê wê bi hev re bizewicin. Got bê nîkah bê welew zilamek û pîrekek jî bê bi hev re bê nîkah hevatiyê bikin heram a. Heq tişta ku Xwedê daye. Tişta ku Rebbê Alemê nedabe ew ne heq e. Êdî di wê kêlîkê de wexta ku melaîketê Xuda mizgînî wê bidinê de Ve imraetuhu qaimetun Pîreka Îbrahîm jî Sara a li wê dê şipiya bû. Li wê dinê bû. Fezahiket ew jî keniya yanî kêfxweş bû. Kêfxweş bû veya ku wê çin qomê Lut bine hilakê. Febeşşernaha bi Îshaqa me mizgînî da pîreka wî me got wê Xwedê kurekî bidê te Îshaq. Wa min weraî Îshaq û pey Îshaq re wê Xwe Teala Yaqûb îdî bike kurê Îshaq. Malûm e ji Sarayê re heta niha zarok çênebûbûn. Beriya hingî zarok ji binî nebûn. Ê Hacerê, pîreka Îbrahîm pêxember Hacera, ew jî zarokê wê nebûn, Xwe Teala ewil Îsmaîl da Hacerê. Ya Sarayê îdî Xwe Teala melaîket şiyandin mizgînî dane Sarayê jî got wê Xwe Teala Îshaq bidê te. Êdî mizgîniya kurekî danê de got Îshaq û pey Îshaq re jî Yaqûb. A wadê got em mizgînî danê de qalet pîreka Îbrahîm got ya weyleta yanî wa weylê eelîdu ma ez ê zaroka biwelidênim û ene ecûz im û ez pîreka îxtiyar im we haza be'lî şêx in ev mêrê min jî î pîra kalemî Pîre kaleka î pîre kala Henî wê çilo zarokê min çê bên? Inne haza le şeyun ecîb got tiştekî ecêb a. Îdî melaîketa jê re got ku ma qey tu ji emrê Xwedê dimênê ecêmayî? Rehmet û bereketa Xwedê li ser ehlê mala we bê. Îdî wiha mesela we berdewam e li vê derê bila bes bê. Wa axiru da'wana en elhamdulillahî rabbil alemîn. Daxwaz û bangawaziya ma herî dawî ev a, hemd û pesn her ji wî Allahê min û Rebbê alemê ye.